Temaşevanên Rûpela Dirbê CFM bê guman hûn dizanin niha em li ku derê ne, li mala kê ne, em li gundê Xasê ne. Em îro hatine ku em jiyana dayikekê li vî gundê hanê jî nas bikin. Dirbêsiyê li gundê derdora Dirbêsiyê bi rengekî giştî mê dayika nas bikin. Her gundek jiyana dayikê çawa derbas dibe, jiyana xwe demê berê heta niha çawa derbas kiriye. Lê di vê xeleka hanê em ê odeyê nas bikin. Ode çi? Çima demê berê ode hebûn? Dayika ku îroyî bi mêvana me bêguman wê ji me re baş û gelekî qenc behsa vê mijara hanê bike û bêguman li kêleka wê me jiyana wê jî nas bikin. Çi qoyse kar û xebat kiriye, jiyana xwe de çi kiriye, çi nekiriye û ew ji esas ji ku derê ye, ji vir e yan ji deverek dibê ye. Niha em hatine ber deriyê mala wê, me bi hev re derbas bibin, me jiyana wê bi hev re nas bikin. Belê ji xwe bînerên me niha em li cim dayika xwe rûniştine, dayika resmî ye ew bi xwe niha li gundê Xasê rûdinê. Em bi hev re wê nas bikin. Jiyana wê gelo ji ku derê ye û keça kê? Dema te xweş bî yadê. Ehlen sehlen. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş elhemdullah. Hûn çawa ne? Em jî baş in gelekî spas. Yadê me got navê te dayika Resmiya ye, te niha li gundê Xasê ye. Lê bêtir em nas bikin tu keça kê ye û tu berê ji berê di li vir yan tişkî nû ye? Na em ji berê di vir in. Erê. Kalkê min ev gund esisand. Kalkê min Wehîd bû. Navê çi bû? Şêxê Hecî Ehmed. Belê. Pênc layî wî hebû. Elhemdulillah pênc gund ji wan kirî, xaz jî kirî, oda ava kir. Ê dihatin mêvan dihatin giş li odê bû. Dixwarin û vedixwarin û ode wek anha tu dibê daîre bû. Erê. Yanî ew dawakî kan hil dikir. Ew maqûlê gund bû. Û gund li xwe ve hewand ereb jî û kurmanc jî. Û elhemdulillah hîn oda me ve girtî rayih we cay hebke zimanê bi ser erebî jî de. Belê tişt pê nayê dê. Xeranê me ereb. Erê. Û li hedd el an elhemdulillah oda me ve kirî û xel derûn tên cem me û em merûf in ne û ji derek kêm. Belê. Yadê me destpêka axaftina xwe jî digot ode. Ode çi ye? Yanî çima navê wê ode ye û cîkî taybet ji bona çareserkirina pirsgirêka ye? Ode çi ye? Ode wek ma wek ode yanî melfî melfî yanî mêvan tê lê rûdinên, dixwin, vedixwin. Berê seyare tune bû. Dihatin lê re diketin. Berê seyare ji heqa tune bû, ji gunda dihatin meqtû bûn. Li vê odê dixwarin û vedixwarin û radiketin du roj, sê roj, çar roj. Belê. Yanî nanê wan û xwarina wan giş ji mala kalkê min dihat odê wek metam bi wê. Belê. Yanî bi vê rengî. Tarîx, tarîx ve tarîx nabirê. Dûr ji van re hinek hevdû dikuştin, dihatin dexîl, kalkê min dawa wan hil dikir. Belê. Yanî tê bêje ev ode wek qaîdak bû, atharî bû, tarîxî bû. Yek dimir ji gund hîn mezel dikolan mala kalkê min nan çêdikirin. Wê biçana veşartana wê bihatana nanê xwe bixwaran odê biçana mala xwe. Belê. Yani ode tarîxî. Belê. Yanî dîrokek e. Ev dîroka hanê ekîd nare. Nare. Tarîxeke ekîd nare. Tarîx nare. Tarîx namirê. Wa heta an wa tarîx wa mewcûd wa oda îca oda bara kalkê min tûlayê 20 metroyê birindbûna wê 6-7 metroyê giş çar kerpîç lê kirin. Te dî berê blok tune bû kerpîç hebû. Û pezê wan hebû şer jê dikirin yanî pez tanî ji bo mêvan ne ji bo ticaretê jî. Yanî ji bona mêvanê xwe. Ji bo mêvanê xwe. Mêvan dihatin riyê şer jê re kirana du pez û sê pez şer jê dikirin. Ê ev secil tarîx ji anha yanî dibên û mara Şêxo. Ya va mara Şêxo ev gund esisandin. Şêxê Hecî Ehmed ew zarê xwe ev gund esisandin. Nan dan. Deng dernakev bê nan. Yani anha peyvek rehma Xwedê li mire bi cami bi cam erebi. Got ez şêx, ez şêx, yani sîr şêx, şêx el may me sîr şêx. Şêx el eçil ve deam. Belê. Elhamdülillah malbata me jî giş mutheqefin, doktor ceme hene, muhendis hene, seydelî hene. Tu bê çi hene giş mutheqefin, keçikê me jî û lawikê me jî. Û ji pêşiyê ji kalkê me tarîx ji me re secilandî, ji Siûdiyê heta Iraqê tarîxa wî heye. Belê. Dibê Şêxê Hecî Ehmed Xalis. Tê naskirin. Ew zarî xwe. Belê. Yadê em niha biçekê ja ser jiyana te. Wexta tu zewicî emrê te çi qas bû? Emrê min 18 sal bû. Dilê lawê apê min ket min û dilê min jî ketibû. Me hevdû kir elhamdulillah wala ehsen heyat me bi hev re bihart. Belê. Min pênc lawik û du keçikan. Ava li xuriya min e. Belê. Maşallah li te hatî wek te xweşik e. Xwedê rehma xwe lê kir çû rehmetî. Rehma Xwedê lê kir. Miriyê te jî û em em kişê vêriyê. Belê. Ya dê jiyana te bi hevjînê te bi zilamê te re çawa bû? Heyatek ehsen heyat bû. Ma ser hezkirinê de kî dû ehsen heyat? Ehsen heyat. Walla diket serê diçû digot ca Mihemed heydê mir siwarê. Wilo ji yanî ez ça bêjim dixwest hertim pê re be, pê re bigere. Walla wan wek Leyla û Mecnûn bû. Me ji hev hez dikir yanî ser hezkirinê jî ew ez. Erê. We çend sal ji hev dû hez kir? Walla belkî şeş sal. Çima xwe qeysî dirêj kir? Ê esker bû, berî eskeriya nîzam du sê sal bû. Erê. Heta eskerî xelas. Û tu jî biçûk bû. Erê ez jî biçûk bûm. Yanî heta hebkî tu gihaştê. Erê erê erê. Yanî 18 sal jî baş e. Va suretê me yê bûkaniyê va telefona min. Em ê biskek din lê bine. Yadê te got yanî zarokê te jî te wan. Elhemdulillah zarokê min jî anha ê mezin ji xwe ticareta. Bezmez dikin û mizare Belê. û ê dî jî ji xwe ticaret kar dikin. Ê biçûk jî camia xwend di sala Ladiqiyê ew te dî werê ev çîk çêbû. Erê a. Anha wa terefîk. Trafîkê dikar dike. Trafîk e şifêr e. Û elhamdulillah zarokê min jî tirbeya wan baş û giş muzewicand û veqetiyan û herêk li mala xwe û ez jî cem ê biçûk bam. Belê. Ya dê ez vê pirsa ji te bikim, jiyana berê çawa bû, heyata berê? Walla law jiyana berê xweş bû, bes ew kar ber çavan nexuya bû. Inu mebsût bû. Erê. Ji esir de diketin ber zebîh û nanê sêlê lê dixistin û nan çêdikir ji mêvanan. Bes wek dawetê bû. Wek dawetê bû. Yani wek anha xem tune bû, hem tune bû. Anha yek bê mêvan ferûcek me re aziz dibe. Ê êwan 24 saet mêvan zebh û selix, zebh û selix û nan û mêvan û gêdan bû. Mirtah bû nanê sêlê, ê tenûrî. Te ti carî ev karana kirî nanê sêlê, nanê tenûrê? Welleh law ez negaştim ser vê ezmê. Negaştim. Bes wele li malê me lê dixist ê tenûrî, ê sêlê û mêvanê me jî dihat. Bes ezma giran li cem wan bû. Yani li cem wan bû. Erê cem wan bû. Yani te karê giran nekiriye? Na welleh min nekiriye. Ino çawa êm ez delalî bûm cem ca xwe bavê xwe. Ew wexta em gihaştin em di medresê de bûn. Em nofeliyê bûn bi serê em tanîn Hulu. Ji Hulu em hatin Dirbêsiyê ew medresa Batriyê jêr digon Batriyê me li wir dixwend ez û birê xwe Fewaz. Îca qanûna eşairiyê eme me heta sefê çara xwe digot keçik bes derkeve û wa anha birê min muhendis e. Belê. Çima ev qanûn hebû? Çima zagonê wilo ji bona yanî keçika hebû? Ji bo ji bo keçika eşairî nedihişt keçikê bixwîne. Yani digot bes diellim qirayê û kitabê bes. Nivîsandin û xwendin bes. A bes. Ê anha keçikê me wa dixwîne. Dixwîne. Na na mesela ev biryara hanê ev qanûna hanê berê te'de li we nekir. Yanî we bi xwe nedixwestin xwendina xwe berdewam bikin. Ê çawa me dixwest ana ana va ê me ez zanim telefon û yanî xwendina min mezbût. Erê. Ê ê berê werê rexba wan li ser xwendinê jî tune bû. Keçik kar bû kar bû rebena ê berê xwe. Kar dikirin wey varabûn tune bû wey. Mêvan bû, nan bû, pez bû, feqîra heta nanê xwe lê dixistin digot va bêriya sibê hat. Diçûn kulek didotin. Xelas dikirin şîrê xwe digot amijna min ji mir dikir. Digot law heta me şîrê xwe germ dikir pezê esir dihat. Her pez ê esir jî bidoş dikirin penêr mêvan hat. Yani karê wan ev bû. Feqîr e. Ê anha ne anha ne ma ev. Ana yanî xwendina xwe jî dikin, kar dikin. Xwendina xwe dikin. Ana vaz keçikê me jî muzifin û xwe camiînê û xwendevanên yanî ev jî seqifîn divê bera bixwîn. Ê berê bav û kalê me digot qîzê me her medresê bes eybê. Berê wer Yanî belkî ji civakê, ji nerîna civakê eşertî berê wilo bû. Eşertî berê Yanî werê nedihiştin jin herin Na werin. nedihiştin. Erê. Yanî ana sed mêvan bê mistehîl jin wî jina bibînî yanî keçikê me bibînî nabe. Erê. Ew di dawet tê de. Di dawet da de me didîtin. Bes wekî din a. Yadê di heyata berê xweş dibînî ya a ana? Wele a berê ême tiştê amojinê me ji mer digo û metkê me ji mer digo yani me se'b didît. Heyata anha zêdeyî wey. Hurriyeta keçika her bixwînî, giş bî mitwefir. Me zarokê xwe xwedî dikir ser kevnik me dişişt û me dikeland. Ê ana giş bûyî hefade, şîrê emel. Ê baştir bûye. Ê ne ne sehî ye. Ne sehî. Ne sehî. Walla me zarokê xwe xwedî dikir maşallah wek diba bûm. Erê. Giş rûnê erebî me dixwar, xurme me dixwar, qeymax me dixwar, pez me şûrê ev goştê ferûca kî bixwe law. Ê ana zarokê anha merezîn li ser şîrê emel. Lawkê min jî wella. Lawkê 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 min jî werê. Walla em merezî kirin vê şîrê emel. Kes ne û şîr jî ne ê berê yî. Erê ne wek berê baş. Ne wek berê. Yanî niha dayika min ji min dibêje xwişka min î herî biçûk berê şîrê emel didanê maşallah wilo qelew bû yanî girs bû. Şîrê emel berê ê ê çêleka ya. Na ana kî goz me da lawkê xwe şeş meha. Me qulubandî do lê nehat. Erê. Îca îro çend ro em mast didê. Ya dê ekîd şîrê dê ji vana kiştika çêtirê ne? Oo la walla em diçûn cem doktora. Digot kevçiyek şîrê dê berberî ev elbê hûn didin we. Ma dieqimi wey. Dirê tifara dieqimîn we. Çi cersûma hebe çik hebe ev şîrê dê em eqim. Berê tiştê baş bûn, xweza bûn. Yani mesela rûnê erebî. Rûnê erebî. Heta pincar pincar. Birxulê me dikelan, firîkê me dikelan. Xurme, goştê pez, ana giş bûyî ferûc û giş bûyî hermonat. Erê. Heta derziya li van ferûca dixin ji bo xatirê Ji bo qelew bibe. Erê wey ne te'm heye. Ana tu ferûcê di ser. Wele ne birxulayê tê xwarin ne birincayê tê xwarin. Ê de goştê pez de bid ser li ça birxulayê derdikeve wek qewla ereba digo birxula kîka. Erê. Ê ana giş bûyî teqlîd. Heyata berê heyatek. Xweş bû, mit'ib bû. Bes xweş bû. Bi te'm bû. Yanî te diyaneka çawa em carna wextan dibêjin zarokatiya me erê yanî wilo ne dibê xwendina herî baş bû û eyamê nîzam te dî gelkî te'de wilo li kurmanca dikirin bes dîsa bi te'm bû yanî zarokatiya me xweş bû. Xweş bû la xweş bû ana. Aneka jî jiyan xweş e ana jî em derdikevin derin tên bi zimanê xwe diaxivin lê heyata berê wilo. Xweşbûnek wê hebû. Xweş besît bû. Însan yanî çawa mirtah bû û bi vî karê xwe yê ez me pez dihat diçûn pêjeh pez kêf dikirin. Kêf dikirin. Ê ê anha ne pez heyû ne rez heyû ne tiştek heyû berma ka kehreba û derî girtî û ne mirtah. Ne mirtah. A berê xweştir bû ji ji wan re. Îca berê mit'ib bû bes murîh jî bû. Mirtah bû. Nefsiyen mirtah bû. Ê anha kî nefsiyen mirtah e? Rab zarokê ehwa bigire hevlin got of. Eya dê bine aneka belkî berê dijminê yanî ê kurmanca yek bû. Em bêjin nîzam bû meselen temam. Lê aneka gelek kes e. Gelek belê belê. Meselen Tirkî ji alîkî de lê li vir dixîne. Rûsya ji alîkî de. Amerîka ji alîkî de. Ev ji alîkî de. Xwedê wê çêke înşallah wê hidû bibe. Îstiqrar bibin înşaellah. Bi saya hevala em jî an hem di himeyeta wan de ne, em mirtah in. Himeyeta me jî dikin, saeta wan xweş be û elhemdullah. Ya dê em li axaftina te dawî guhdarî bi tu dawiyê çi dibêje? Gotinek dawî ji me re bêje. Ê ev a dawî em dê elhemdullah anha em mestûr in. Bi saya Xwedê û saya hevala em mestûr in. Yanî anha wexta DAIŞ be em xwedî erd in, em xwedî milk in, em xwedî bîrê behrê ne. Em ne eno yanî em gundî ne ya em felah in. Em emlak, emlakê me heye. Ê Xwedê bi wan di xutanê me himayet nekin ev emlak wek serê kenê wê giş biçe. Erê wê giş biçe ya rast. Wê giş biçe. Saeta wan xweş be me himayet kirine. Em mirtah radikevin. Em deriyê xwe vekirî dihêlin. Ê me ne bi ew bana me yê werê bikire. Nekarin. Saeta we xweş. Saeta te jî xweş bi yadê. Te xweştir. Gelekî spas ji bo te. Ji te razî be ehl û sehla. Bînerên me me îro jî jiyana dayika xwe nas kir. Me bi hev re ode nas kir. Jiyana berê çawa bû, xwezaya berê çi qeysî bi sûd bû ji bona her jinekê. Her wiha dayika me anî ser ziman ku ew niha di aramiyekê jiyan dikin. Vê aramiya hanê bê guman heger tune baya, jiyana wan wê tune baya. Mal û milkê wan wê niha destê çeteya de bana. Ta vê kêliya hanê hûn her şad bin.